Di vê xelekê de em ê rohniyê bavîn ser dîroka Şamîranî, bûyera wî, qewimandina wî, dema wî li ser çi hatî sazkirin û ev strana berkiş kengî hatî gotin bi taybetî di welatê ê Botan de tê gotin. Şamîranî dîrokeke kurdî kevn e. Di nava kurdan de tê gotin bi ritmeke giranî, bi taybetî deverê Botan de û hetanî Şernexê û deverê Badînan jî tê gotin bûyereke balkêş bi xwe ve girê dide. Mere di rê devera Wanê di qonaxa îro de cihokek heye navê Coka Şamîranê ye. Ev cok kengî ava bûye, çima Coka Şamîranê ye, li kwî derê ye û çi dabaşa wê ye? Cihoka Şamîranî em ê herin Wanê. Kaniyek heye dibêjin kaniya Xavesorî. Ew kaniya hanê coka Kamîranê jê hatî kêşandin di gundê Xavesorê re qeza Artemêtê û di re Westanê. Ev hatiye avakirin di serdema mîrekî de ji mîrên Wanê. Şamîranê keça mîrê Wanê bû. Pir delalî bû. Spehî bû, rind bû, bedew bû, ji koşka xwe dernediket. Timî qerwaş û xizmetkarên wê xulamên wê hebûn, qerwaş û xizmetkarên wê jî hemî keç û jin bûn. Wê di jiyana xwe tevdî di rok nedîtibû û derneketî dervê, çi hatba xwarin, vexwarin, şerbet dihat ber lepê wê û xizmetkarê wê gelek bûn. Rojekê roja Şamîranê di ber pencera koşka xwe re li kolanê dinêre. Xortekî gelekî spehî û bedew û çereng di wir re derbas dibe. Şamîranê dil dike wî xortî de. Xweska xwe pê tîne lê xortekê di kolanek ê wanê re meşayî û çû. Ka wê ji ku peyda bike? Ev xort ma mereqa Kamîranî ku ça wî bîne û çawa nebîne ev xortê xweşik û delal. Ma dilê wê di em ê vegerin ser cihokê û çêkirina cihokê. Me got devera Wanê nêzîkî behra Wanê kaniyek heyî navê Kaniya Gulpînarî ji gundê Gulpînarî ava wê şêrîn e tê ser behra Wanê. Şamîranê ji bavê xwe yî mîr re got ya bû got belê keça min. Got heyfa vê kaniya me yî a şêrîn a Gulpînarî Tê ser behra Wanî ev ava şor. Çima em nakin fêdak ji vê kaniyê bi û şêniyê welatê te, şêniyê welatê Wanî hemî fêde jê bikin. Got keça min çawa? Got baş e, bera xortê Wanê 600 xortê ji Wanê bixwaz û bera cihokekê bikolin û li dora bajarê Wanê û mîrnişîna Wanê hemî bigerînin. Got keça me evaye gelekî zehmet e, em ê çawa cihokê berjor bibin? Got na xort, qeşengiya xorta û çelengiya xorta û xurtbûna xorta karin. Kama kamîrane jê vê qesda wê ew e ku ew xortê dîtî di wir re bûrî cardî wî bibîne. Mîr fermana keça xwe li erdê nexist, Ferman da xortên Wanê ku heçê xortê ji Wanê divê bê li derdora koşka me hazir bibe. Di sê roja de 600 xort ê devera Wanê hazir bûn. Şamîranê jî li rex bavê xwe yê li wan dinêre. Ew xortê ku Şamîranê ew dîtibû di wir re bûrî ew ji nav wan de ye. Got ya bo got ha got bela ew xortê han serpale be. Her yekî ji wan Sê zêr dan wana û ê serpale jî pênc zêr. Ewan xortê wanê di sê sala de cihoka Şamîranê ew co kolanê ji Kaniya Gulpînarê û li dora bajarê Wanê gişî gerandine çawa? Ji gundê Gulpînarê heta Xavesorê heta qeza Artemêtê û heta Westanê dor sed kîlometr ew cihok li wê derê giştikî gerandine heta berdan ser behra Westanê, dehla Westanê. Ew dehla hanê jî an ketlê nere wek sed cok û cobirî nav re derbas dibe û ew dar mar hemî pêşîn dibûn. Bi vî awayî milet jî fêde jê kir û Şamîranê jî giya meqseda xwe. Wextê ku cok xelas kirin sê sal qediyan îdî hatin mîr her yekî Sê zêrê wan da wan. Ê serpale ew xortê ê Şamîranê jî hezkirî pênc zêr danê dî û di ser li Şamîranê şal û şapkek jî dayê dî û sêvek sor jî dayê dî. Ewî xortî ji xwe re got. Babo hela ez serpare bûm ev pênzêr ji heqê min in. Ma ev şal û şapik û sêva sor ji bo çi? Aqildara rêsîkpêya jê re got, Kuro qey tu nizanibî çi ye? Ew şal û şapik şamîranê dayî te ji bo tu bizave be. Tu wê bixwaze. Û ew sêva sor bi xwe şamîran bi xwe ye. Yanî tu wê bixwazî. Di vir de ev strana şamîranî hatî gotin. Wextê co kildora wanê kolane, devera wanê hemî çiyayî û mil in û bend in, pir zehmetî kişandine, serevraz dibin û sirnişîv dibin. Û her tiştî dibînin tê de baş ezîbîne lê karê xwe pêk anîne, stran wilo dibêjin bi ritma botanî. Dibêjin Şamîranê Şamîranê mala bavê Şamîranê Me co kêşa ji behra Wanê mala bavê Şamîranê 600 pale me berdanê mala bavê Şamîranê her palakî sê zêr danê mala bavê Şamîranê serpalayî pênc zêr danê mala bavê Şamîranê şal û şapik ser danê mala bavê Şamîranê sêva sorî diyarî danê mala bavê Şamîranê. Bê meco bir û meco bir û me ji westanê derbas kir û şesit pale me kar kir û riya dûrî nêzîk kir û hewşa Şamê ji pala gêr û yanî hewşa mala bavê Şamîranê ji karkera ê tije bûye. Hewşa Şamê ji pala gêr û tev kar dikin ji bavê wêr û Şamîranam gerden zêr û dibêje ser nişîvî ser nişîvî carê mîra ser nişîvî pê de tên û peskê kîvî di vir diçiye. Devera Wanê ji ewla xwe de bi pezê kovî navdar bû. Wextê di wir dico kolan û mişyanê pezkê kovî jî dîtin bi rêv de. Sernişîvî, sernişîvî wextê dadikevin berjêr de. Carê mîra sernişîvî pê de tên û pezkê kûvî pê de tên û pezkên kûvî şamîranam gerdenzîvî. Wextê berjor dirin îja. Serefrazî, serefrazî carê mîra serefrazî. Pê de tên û xal û xwarzî Şamîranam gerdengazî ew jî wesfê xwe din wextê cihokê dikolin. Îja ritma wê a botanî wilo tê gotin. Şamîranê û mala bavî Şamîranê û Şamîranê Şamîranê û mala bavî Mehcûkî hîşa ji behra Wanî Şesid pale me berdanî Her palakî sîzîr danî Ser palayî pêzir danî Şal û şaha pêk sere danî Sêva sorî diyarî danî Meco bêrû meco bêrû Şesê pale me hezir kir û me ji westanî derbas kir û. Hewşa şamê ji pala gîro Hewşa şamê ji pala gîro Tev kar dikî ji bavî wîro Ser evrazî ser evrazî Carê mîra serevrazî Pê detên û xal û xwarzî Di vir re pê detên û xal û xwarzî wextî co hatî kolan xal jî hebûn û xwarz jî hebûn û meriv jî hebûn ew mileta 600 xort hatî xal û xwarzî navan de bûn. Carê mîra serevrazî pê detên û xal û xwarzî Şamîranam gerdengazî Sernişîvî û sernişîvî Carê mîra sernişîvî Pê detên û peskê dikîvî Pê detên û peskê dikîvî Şamîranam gerdenzîvî Şamîranam gerdenzîvî. Piştî ku lê teqis bû, Şamîranê ew şal û şapik dayê dê û ew sêv dayê dê wê bixwazî, xort ew Şamîrana keça mîr xwestiyî. Bavê wî Bi dahol û zirne, bi kêf û heytehol, bi xeml û xêzeke qeşeng ew li hevdu mahr kirine û bûyî hevala ewî xortî. Wextê daweta xwe saz kirine, daweta şamîranê ewî xortî, îca stiranek di heye, ewî li ser dibêjin ritma wê siviktir e. Dibên çi? Ritma wê govendî a dîroka dî ser şamîranî Jê cuda yî lê ew jî di eynî dabaşê de yî, cardî çêla Şamîranê dibi û çêla Xavesorê dibi. Dibên çi? Sêva sor, sêva sorê û sêva sorê, sêva sor, sêva sorê êhê êlma dûrê. Canîka serî porê û sêva sorê, canîka serî porê û hê êlma dûrê. Me jo bir xave sorê û hê îra sorê Me jo bir xave sorê û hê îlma dûrî Sêva sor tera me ra û sê îva sorî Sêva sor tera me ra û hê îlma dûrî Canîka serî pera û sê îva sorî Canîka serî pera û hê îlma dûrî Me jo bir tara sera û sê îva sorî Me jo bir tara sera û hê îlma dûrî. Sêva sor hişme hişme sê îva sorî Sêva sor hişme hişme hê îlma dûrî Canîka serî birişme sê îva sorî Canîka serî birişme hê îlma dûrî Me cobir tara pişme sê îva sorî Me cobir tara pişme û hê îlma dûrî Bi vî awayî daweta wan saz bûyî û şamîranî û ew xortî hanî bûne qismet û nesîbê hev.